Dîtina min heta Iraq moçê fermanberê dixwe nedetê bi hîç rengekî bo herêmê nafirêketin. Çunku dê arîşeyeka siyasî li wêrê peyda bîtin. Çawa tu bo herêmê firê dikê hişta te bo yê dixwe bi xwe neday. Yan dê herduka pêk ve firêketin yan dê piştî yengê firêketin. Heta nûke diyar nekiriye. Bi dîtina min Wezîrê Darayî divêtin evê bikete wereqeyeka fişarê li ser perlemanî da yasaya qerzî ya nî bo tê tê perînin. Çunku eger wisa bi taneyî perleman tê naperînîtin bêy çaksaziyê ku daxwaz kirîn wek proje bo pêşkêş ketin. Divîtin heta dîmayîka vê heftiyê eger yasa nefirê kir perleman ku ekîd narîn texarê. Eger bi rînta xarê jî di mawê du heftiya de vêtin her yasayeka li dewleta Iraqê bête pesendkirin, vêtin du heftê tê perendî bi nîzamê daxiliyê perlemanî. Lewa eger heta dîmayeka heftiyê perlemanî hîç pêngav nehavêtin, dîtina min Wezareta Darayî dê ji Banka Merkezî wergirîtin wek emanet û heta yasayê firê diketin û deng li ser yasayê tête dan wê gavkê dê kete qerz.